Ev bendava Mûsil e ku di van heyaman de bi awayekî zêde li mîdyayên cîhanî û navxweyî behs li metirsiya wê dihête kirin. Lê parêzgarê Mûsil xuya diket ku çi metirsî li ser bendava Mûsil nînin û bi tenê kompanyeka Îtalî bi kujmê 400 milyon dolaran ji budceyê Iraqê dê karî ji bo nîjenkirin û baştirkirina wê bendavê ketin. Me diviya ji nêzîk em haydarî rewşa bendava Mûsil bîn. Ji ber ewan gotinên ku hatin belavkirin ku metirsî li ser e. Lê piştî ji nêzîk haydar bûyn, hîç metirsiyeke wesa li ser bendavê nîne. Belku pêdivî nîjenkirinê ye. Lewra digel hikûmeta navendî û kompanyeka Îtalî me biryara nîjenkirina wê ya day û li rojanên dahatî de dikevîte di biwarê cêbecêkirinê de. Yekeya Sexbêrî û Çavdêriya Bendava Mûsil jî diyar dikin ku wan pitir ji hizar amîrên çavdêriyê hene û ta niha çi ji wan amîreyan amajeyên xirab nebûyne. Madem tehşiye mistemir e, esasê wê bi selametî ne. Û me cîhazê teyîn nêzîkî hezar tiştek cîhaz me yê teyîn yê muraqebê, muraqeba muraqeba tehşiyê dikin. Û çi ji wa cîhaza jî teşîr nekire ennehu muşkileke heye. Û me hende cîhazê teyîn yê rebit kîn bi înternet ve. Em dixwînin û Emrîkan jî dixwînin. Bendava Mûsil ku mezintirîn bendav e li ser astê Iraqê û çaremîn e jî li Rojhilata Navîn. Di niha de çar milyar metrên çwar goşeyên avê hilgirtîne û rojane jî êk tan ta ku 20 tanên çîmentoyî ji bo bihêzkirina jêrxana wê dihêne bikarînan. Di navbera dabînkirina kujmekî parey bo nîjenkirina vê bendavê û daxuyaniyên îdareya vê bendavê ku çi metirsiyek li ser vê bendavê nîne, pirsyarek peyda dibît. Erê rast e metirsî li ser vê bendavê heye yan jî eva dihête gotin yariyeka siyasî ye? Dilşad Hîmo, NRT, Bendava Mîsil.